Nemêm li dinyayê. Xwezila mala xêra xwe dere şevek şevê payîzê. Silav mamosta. Silav, silav. Ve dest çan. Bi xêr hatî. Bi xêr hatî. Ji razim Xêr hatî. Ve dest çan. Kerem ke mamosta. Ev merhaleya yekem. Belê mamosta. Performansa te bi rastî jî ji bo me her çaran wek şok bû. Sebra dila min êş ge dila wikê xwe re bostanekê avê. Ela vaje beşe gewrê amîn amîn. Merhaleya duem bi rastî jî aferin. Xweş bû. Spas mamosta bû mamosta. Merhaleya sêyem. Belê mamosta. Kîjan stran bû? Genç Xelîl. Genç Xelîl. Ev jî dîsa dengbêjî. Ev jî dengbêjî bû. Em jî xwe re difikirin dibêjin ev Vedatê me gelo tenê dengbêjî dikare bistire ev çi ye? Ez ji xênî dengbêjî dikarim bistirim lê ji berî ku pir ez dengbêjî hez dikim yanî bi rastî ez ji xênî dengbêjî distirim yanî Distirê. distirim mamoste. Hmm. Ev xweş e gere wisa. Wisa ye mamoste. Gere wisa be. Tu xweş î, dengê te gelek gelek xweş e Mamoste ba mamoste. û em dixwazin tu hîn jî xweştir bî. Diştirizim mamoste malek. Tu bi xêr hatî. Diştirizim mamoste malek. Em te pîroz dikin. Spas mamoste malek. Pîroz be. Spas mamoste. Pîroz be. Xweş. Spas mamoste. Pîroz e to serkewtû bît. Hestî to çon e êsta? Spas dikim. Strêm gelek baş e lê hevalê parî ji nav me derketin ez ji bo wan gelek xemgîn im. Min dixwest ew jî bi ser biketana lê bi ser neketin bira rêya wan vekirî be lê hevalê ku bi ser jî ketin ez dixwazim ji wan re serkeftin dixwazim bi rastî. Belê êsta to serkewtû ka te live show li bir de me çon xwe amadakî bo live showkan? He, min gelek xwe baş amade kiriye yanî ez ji bo ew kî ew gelek baştir çê bibe yanî. Hîwadarîn. Her serkewtû bî. Bijî. Pîroz e. Vemir, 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 ê vemir, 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 navê navê re.